Devera gundên Badika ku di nav Farqîn û Pasûrê de ye türbeyek ango ziyaretek heye bi navê Şêx Meazê Bin Cebel. Her sal di dawiya meha Adarê de li gorî demsala hicrî ku rastî heftê Adarê tê bi hezaran kes tên ser vê türbê û duayan dikin. Jin û keç li ser türbê hinel desta dixin. Zilam jî govendan digirin dibêjin ku ev daweta Şêx Meaz e. Helbet dîroka rastî û adevkî ji hev cuda ye. Lê xelkê herêmê ji xwe re çîrokek çêkiriye li ser vê türbeyê. Li gorî dîrokê Şêx Meaz Bin Cebel di nav eshabeyên ku hatine Fetha Amedê de cî girtiye û li wê deverê di şerekî de dimre. Xelkên deverê dibêjin Meaz zava bûye ji ber ku miradê xwe nekiriye, ev şahî ji bo kesên ku bixwazin miradê wan here serî tê lidarxistin. Em her sal tên Şêx Meazê Cembeliye, divê ceshaba birda ewweliye û divê çemek li ber serî wiye, yek berkî wiye, salê carkî daweta wiye, kurê pîrê ye, çavê mezir şehîdê Mehreba Peyxember aleyhisselatu vesselam. Cîkî pir xweş e dinya me nexweş e. Qetlî qutûle Xweda bêramê, Xweda derê şerra bigire derê xêra veke, Xweda vê qetlî qutûlê bide sekinandinê, Rebê alemê bêramê. Nêzî 1400 salên ku li vê deverê her sal di vê demê de xelk tên ser türba Şêx Meaz di ayan dikin, beytan dibêjin û govendê digerînin. Heta li deverê gelek keç û xortên ji hev hez dikirin, berê di ser hevdeyan de bi hev re direviyan ta ku bizewcin. Ji ber ku ew şahiya miradê ye, ji bo rûniştvanên gundên dorê jî ev ne tiştekî seyr bû. Lê salên dawî revakeçan kêm bûye, jiyana modern li pêş hinkev neşopiyan ketiye. Kesên ku tên vir bawer dikin ku şeva dawî ên ku li ser türbê bimînin û nimêj û duayan bikin wê bi çavê xwe Hezretî Muhemed jî bibînin. Bawerî li ser jiyana civakî bandora xwe çê dike ku ev kevneşopî gelek caran di rengê şahî û dawetê de li dar dikeve. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.